ده roja çarşemê sê teqîn li bajarê Qamişloyê rodan û di encam de 15 welatiyan jiyana xwe ji dest dan û 25 din jî birîndar bûn. û li gor agahiyan her du teqînên ewil di heman demî de rûdabûn. Yek ji wan li navenda xwaringeha Miami ya ku dikeve li taxa El Wusta ya ku bêhtirîn nişteciyên wê ji pêkhateya xristiyanan e, her wiha xwaringeha Gibraîl li kolana El Siyahî her du teqîn hatibûn encamdan û kuştî û birîndar û ziyanên madî jî bi cih hiştibûn. Birîndarên teqînê li ser xestexaneya bajarê Qamişlo hatibûn bilavkirin û hin ji wan birîndaran rewşa wan gelekî xirab e. Her li ser teqînê li gor agahiyan goteqîna Sisiyan tinê bombeyek dengî bû û li nêzîkî benzînxaneya El Siyahî teqiya bû. Li caygotinê ku endamên ewlekariyê yê bi ser rejîma Esed ve li bajarê Qamişlo piştî teqînê dest bi girtina hejmarek xort kirin bê ku sedema girtina wan eşkere bike. Her li ser vê mijarê ji derekî taybet ji Arkêra ragihand ku piştî teqînê çend xulekan ajansa Stana ya bi ser rejîma Esed ve li cihê teqînê hazir bû û dîmen digirtin. Di wî demê gogirtina dîmenan li ser ragihandinê qedexe bû.